Aya Muhammed ku wê niha ji Qamişlo li gel me be, kapitana tîma Hîlal e. Aya tu bi xêr hatî? Sax be mamosta. Aya tu heftê Nîsanê bûyî mîvana min, wê demê hûn bûne şampiyon. Min hûn pîroz kirin, Kurdan hemû hûn pîroz kirin. Lê axaftineke te, te got em ji bo şehîd û esîran em şahiyê nakin, bû sebeb ku hûn werin cezakirin. Hûn çawa hatin cezakirin aye? Ka tu dikarî ji min re behsa vê meselê bikî hinekî? Belê rast e mamosta. Wextî ez derketim ser qenatê min got min got ino em ji bo hêsîra û ji bo şehîda em ê îhtîfala xwe biecilênin. Çênabe ji ber nefsa roja ku em gihane Qamişlo wê rojê meşek hebû derketin ji bo hêsîra me got ne zabta çênabe em di îhtîfalê bikin. Bi rastî Reîsê Nadiyê hat çawa ez gihame findiqê Reîsê Nadiyê bi keçika hevala min re ştexilî ya îdarî gotiye de ku nûnê êne muhasebekirin ser vî çitî çima we çûwa we îhtîfal lexû kiriye ji ber me îhtîfal ji wir Qamişlo cahiz kiribû çima we îhtîfal we lexû kiriye hûnê êne muhasebekirin û tehdîd danê de bi rastî. Aya kî ye ev Reîsê Nadî? Kurd e? Ereb e? Kî ye ew? Rastî ewe jî wextî destpêka Nadî çêbû, bi rastî me Reîsê Nadî ti carî me nedidît. Vê sala talî nû re me nas kir ino Reîsê Nadî ye, ew jî jê re dibêjin Staz Mehmûd. Bi rastî. Dibîsim aya. Dengê te baş tê. Reîsê a Reîsê Nadiyê vê taliyê hat. Bi rastî me jî ew nas nedikir. Hatibû yanî yanî ser tiştekî me muaqebe dikê yanî bilekis yanî gerek ew lo nekin ino hinek hebûn malbatê wan akê yanî nedihiştin yek jî ez jî malbatan bû ez îhtîfal hebê min nayêne îhtîfalê û keçikin jê jî hebûn yanî ehlê wan akê sîr bûn çîkê de bûn yanî nezabût û îhtîfalê çêkin. Baş e. Ev reîsê Nadî kî ye Vistaz Mehmûdê ku tu dibêjî? Hûn piştre pê re neaxivîn? Kî ye ew ya? Belê ew jî kurmanc e li ji Qamişlo ye. Aha wî ew biryar daye. Wî ew qerar daye. Baş e hûn hûn li gel wî neaxivîn we negot yanî gava xwe paş de bavêjin em bûne şampiyon we serê yanî we serî Sûriyê bilind kiriye. Bi rastî me re neştexilî yanî negote me ino meseln îhtîfalî heye tiştek heye. Ji me re gotiba ne berî wê me yê gotiba ne ino em spasiya we dikin û qisûra me efû kin yanî em îhtîfaliyê naxwazin. Bes ino çilo çêbû bû wek mewdûekî şexsî yanî mewqifê wan ne baş bû ino hatin ji îdariya me re gotin ino nê ina muhasebekirin û tehdîd danê de. Baş e niha rewşa we çi ye aya? Niha niha hûn di çi halî de ne? Hûn ê çi bikin? Niha em Kenadî Hîlal mena me dewrî standiye. Fedivê em herin Xerb Asya bişarkin. Xerb Asya endiyê. Em jî tên ku em kara xwe bikin. Ev deh heyvê me ye yanî em me dewrî standiye lazim e me tehdîra xwe kiribane ji ber Xerb Asya qewî ne. Em ê diddê laebê muhteref bilîzin. Yanî gerek em nesekinîbane. Ev deh heyva yanî ne temrînek ne tiştek. Em hatin ku em dest pê bikin em bibelşin tehdîra xwe bikin. Em pê sihan ku çi kirine ku reîsê Nadiyê muderibekî dî kelifandiye laeba ji derve bênê û bi navê Nadiya Hîlal bişerkin herine Xerb Asya. Yanî werin ser keda me rûnin. Yanî em laebê kurmanc em hemû dane terefekî laebeke me tenê ew jî me çilo nas kir laebeke me navê Heleze ji Dêrikê bû. Pê re ştexilîne ino tu werê Nadiyê Ji bo em keçikê Şamê jî bibin em herna Xerb Asya. Wextî kaptên diçê Şamê go ji bo cewazê me û çikê me ji bo ewraqê me derdikeve ino reîsê Nadiyê yek kelifandiye ji bo vî ferîqî bibe Xerb Asya û ême em keçikê kurmanc teba me û çitê me hemû vala çûn. Hûn şampiyon in yanî hûn hûn bûne betelê Sûriyê. Wek keçên Kurd, lîstikvanên Kurd dide aliyekî, dixwaze hinek kesên din bîne li cihê wan wan bişîne Rojavayê Asya. Baş e, we ev giliyê xwe negihande Şamê, negihande berpirsyarên bilind yên yên meselen Îttihad Riyadî ye, Îttihad çi ne ew yanî Kuretil Qedem e, topa pê ye ya futbolê ye. Ji reîsê we mezintir li Şamê hene. Yanî ji reîsê Nadiya Hilal. Ev îttîhad yanî nikarî îşê xwe pê bênê. Yanî bes ino te nav te kuşûfat çêkirin te hildan îşê xwe jê nayênê. Bes ino yanî go ino yanî çawa bêjim. Nizam ez çawa ji ser fikrê bêjim. Yani kes mesela cihek tune binê ay ay ez te re sivik bikim. Cihek tune hûn lê gilî bikin. Belê me jî me beyan çêkir. Me beyan çêkir me got em keçik me hemûka daxist me dana sefhata me got ji bo ku yanî vê hil vê mişkilê ji me re bihilênin. Yanî bi rastî me me dixwest em dengê xwe bigihînin her kesî û arî me bikin yanî em keçikê kurman çima em dane terefekî. Ji ber em li Şamê bûn gelek muanat me çêbûn bi rastî. Yanî yek jê em li Şamê bûn misteheqatê me hebûn yanî qudatê me hebûn. Keçikê Şamê ê derve ê ereb dane terefkî perê wa didane wa ê ême em wilo dihiştin yanî heta weke niha heta misteheqatê me nedane me. Aha yanî tiştek ji we re nehatiye pêşkêşkirin. Hûn bûne betelê Sûrê, bet bûne qehremanê Sûrê tiştek nedane we? Keçên Kurd, lîstikvanên Kurd? Ev ev wextî ku berî dewrî bibe şê eqûda çêdikin diweqeênin. Fe ma jî me eqûd weqeandin ser vî esasî ino yanî misteheqatê me bidine me. Çi kirin? Wextî em ji findeqê derketin roja eyn em vegerana Qamişlo Çûn keçikê Şamê cemandin, perê wa dane wa û çikê wa dane wa hemû û ême em keçikê Qamişlo heta weke niha tiştek negihaye me. Li Şamê kesek tune xwedî li wer derkeve aya? Na Eyşê Şamê jê nîne ji ber li vê dê ême nadiya me yanî nadiya me esasê ye ji Qamişlo ye. Ê baş e li Qamişlo rêveberiya xweser heye, Kurd li wê derê hene, îdara zatî li wê derê heye yanî hûn nikarin bi riya wan Tesîrê li reîsê nadî bikin ku qerara xwe paşva vegerîne, biryara xwe. Bi rastî piştî me ev beyan daxist, me dixwest ino dengê me bigihê hevalê Mezlûm, hevala Rolat, hevalê Siyamend. Bi rastî ji me re telefon hatin, hevalê Siyamend û hemûka û qiyada jinê jî me ştexilîn. Gotin ku înşaellah wê ev mişkile wê hel bibe. Biçin cem parêzgar, parêzgar, mihafizê Hesekê kek Nuredîn Ehmed camêr e, mirovekî baş e, mihafiz e yanî. Yanî ew reîsê parêzgeha Hesekê ew e, hemû tişt dest wî de ye. Ew ê bibe alîkar ez dibêjim. Eger hûn biçin cem wî. Hemû xwe xwe kom bikin herin cem wî ew lîstikvanên û îdariyên ku hatine mehrûmkirin. Em dixwazin, em dixwazin dengê me bigihê her kesî, em dixwazin pişta me bigirin. Me jî me ev beyan çêkir ser vî esasî ji ber ku yanî bakin me û ji me re hil hilekê bikine vê mişkilê de. Yanî bi rastî yanî ne heq e û piştî vê qat teba ku me dîtî talî yanî wilo li keçikê kurmanc tenê bikin. Yanî bi rastî ino tebek me yanî me tebek nedîte talî werin ser teba me rûnin. Me jî me her tişt me da terefkî herb hebû Şer hebû, me jî me me xwendina xwe da terefkî, me hemû tişt da terefkî, me got bes em herin Şamê, em em xwe kurdiyeta xwe bimeslênin. Em çûn Şamê jî em xwe bawer bûn û em ê stênin. Ji bo em derkevin Urdun, em kurmanc em xwe bimeslênin. Baş e. Te daxwaza xwe got û hêvî dikim hem serokê tîma Hîlal te got navê wî Mehmûd e, Dengê te bihîstibe, berpirsên Kurd dengê te bihîstibe, muhafiz parêzgar kek Nureddîn dengê te bihîstibe û û alîkariya we bikin û ji bo ku hûn beşdarî şampiyona Rojavayê Asya bibin. We xwe jê re hazir kiriye aya? Eger biryar derket gotin temam hûn dikarin beşdar bibin, hûn ê bikaribin? Em di heyvê me em sekinîne. Em dixwazin ji ber em xwe bawer in yanî em derkevin inşallah em ê tiştekî baş biqedimênin. Yanî heta weke niha yanî em li malê ne yanî me gote kaptên me got ino bima ino wilo ya tiştekî ji me re naqedimênin ji ber dibê mesrûf nîne û tiştekî nadin keçika îhtîmamê nadin keçika. Yanî naxwazin em keçik em bişarikênin. Me got ma ino mesrûf tiştek nîne em ê ser hesabê xwe me bişarikênin. Bes ino em derkevin em xwe kurd em xwe bimeslînin. Talî derket ino kesekî dî kelifandina ji bo laeba bênin yanî werin ser keda me rûnin. Ev aya ev tiştê ku li we hatiye kirin neheqî ye. Bi rastî neheqî ye. Hûn bûne şampiyon, we tîma Hilal kiriye şampiyonê Sûriyê, we derxin, hinekî din têxin cihên we û wan bişîne şampiyona Rojavayê Asya. Ev neheqiyeke gelekî mezin li we hatiye kirin û heqê we ye, mafê we ye ku hûn qebûl nekin, nepejirînin û hêvî dikim ew kesên ku ev biryar li dijî we standine, biryara xwe paş ve vegerînin û careke din hûn tevlî Tîma Hîlal bibin û li gel Tîma Hîlal biçin beşdarî şampiyona Rojavayê Asya bibin. Gelekî spas. Gotineke te ya dawî heye tu bêjî aya? Bi rastî ez dixwazim yanî bêjim ino em keçikê Hîlal yanî em piştî muanatê ku em dibînin yanî neheqî ye wilo li me divê bi rastî. Em dixwazin dengê xwe bigihînin heval Mezlûm, heval Siyamend, heval Rohlat yanî vê mişkilê ji me re hel bikin û bi rastî me re ştexilîne jî înşallah wê hel bibe û em bi xwe bawer in înşallah em herin Xerb Asya em Kurd xwe bimeslênin em tiştkî baş bênin û înşallah weke gotiye em ê çitkî baş çêbin. De hêvî dikim hûn her serkeftî bûn û her serkeftî bin û kesê ku te behsa wan kir li te guhdarî kiribin û û daxwazê we pêk bînin. Aya Mihemed kaptana tîma Hîlal ya futbolê ya jinan ji Qamişlo li gel min bûyî. Zor spas Aya. Gelek spas ji we re.